Di berdewamiya êrişên rejîmê bi ser Xûta Rojhilat de firokeyên şeriyên rejîmê navçeya Merc li Xûta Rojhilat ya gundewarê Şamê topbaran kirin û di encamê de hejmareke sivîl jiyana xweşdestdan di navwan de zarok jî hebûn. Herûha firokeyên rejîmê bi hejmareke bermîlên teqîner bajarê dareya jî topbaran kirin. Herûha di heman demê de heman firokeyan navçeya Xan el-Şêx û taxa Cober bi mûşekên valahî armanc kirin lê tûzanyarî derbarî ziyanan nehatin diyar kirin. Li Bakurî gundewarê Hemsê firokeyên şer yên Rûsî bi tundî gundê Şebaniyê topbaran kirin û di encamê de çar sivîlan jiyana xweşdestdan. Herûha hêzên rejîmê bi topên tangan navçeya Haco û Sa'an bi tundî armanc kirin. Ji aliyê xwe de Artêşa Azad erebeyeke şêlgaya rejîmê armanc kir û di encamê de tevahiya leşgerên heman erebeyê hatin kuştin. Her li gundewarê Hemsê rêxistina Daişê doh êriş birin ser bajarokê muhên yê stratejî û piştî şer û pevçûnan tevahiya bajarok kete bin kontrola Daişê de. Hêjaya gotinê gonavçeya muhên ya bi ser Hemsê ve bêhtira niştecîyên wê xiristiyanin. Li gundewarê Helebê jî Artêşa Azad dîsa navçeyên Hûwêz, Şirfa û Qerasî vegerandin bin kontrola xwe piştî şerekî dijwar bi hêzên rejîmê re. Her di heman demê de li gundê Wedaxî pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û mîlîşeyên rejîmê qewimîn. Ji aliyê xwe de firokeyên Rûsî êrişî taxên rizgarkirî li bajarê Helebê kirin.